Baş şopdarê me yên hêja. Vê xeleka xwe de em ê li ser kantonên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bisekinin. Madeya 87an. Kanton, ya yekem, kanton ji bajar, bajarok û gund û gundikan pêk tê. Ya duyem, kanton di nava Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de xwe ji hêla siyasî, civakî, aborî, ekolojî, çandî û ewlekarî û perwerdeyî û jin û ciwanan û li ser bingeha Konfederaliya Demokratîk û prensîbên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk xwe birêxistin dike. Biryar dide ku li gorî wan kar bike. Di çarçoveya Hevpeymana Civakî de Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê de erk û heqên wan hatine destnîşankirin. Ya sêyem, li kêleka kar û barên û sermayerazandina giştî li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Her kantonek di qada aborî de bi qasî têra xwe bike dikare xwe birêxistin bike. Ji bo pêdiviyên giştî yên civakê dabîn bike, bi Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê re kar dike. Li gorî nifûs û pêwistiyên para xwe ji derfetan bi awayekî adil digire. Ya çaran, di nava Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûrî de her kantonek bi rengekî adilane dewlemendiya bin erd û ser erd belav dike. Ev belavkirina adilane ya xêr û bêran jî bi qanûnekê tê birêxistinkirin. Ya pêncan, her meclisa kantonekê di ber birêxistinkirin û xurtkirina hêzên ewlekariya hundir ên li cem xwe berpirsyar e û serpiştiya karê wan dike. Ya şeşan, heqê kantonê heye ku li beramberî êrîşên derve mafê parastina rewa bi kar bîne. Ew di ber parastina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Komara Sûriyeyê ya Demokratîk berpirsyar e. Ya heftan, heqê her kantonê ye ku peywendiyên diplomasî, aborî, civakî û çandî û bi tevahî gel û welatan re xurt bike û bi pêş bixe. Lê bi şertê ku bi Hevpeymana Civakî ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê re ne bi nakok bibe. A heştan, li kantonekê tevahî pêkhateyên etnîkî û olî û kar û barê xwe yên siyasî û civakî û çandî bi ziman û çanda xwe birêxistin dike û birêve dibe. Ya nihan, bingehên pîvan û mekanîzmên her bendekî ji bendên heq, erk û berpirsyarên kantona ku jor hatine nivîsandin, bi awayekî cihrengiya wan jî li ber çavan bîne girtin û bi qanûnê tê rêxistinkirin. Em gihaştin dawiya xeleka xwe, bîr nekin me bişopînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.